Xaliya Necar, endama Komîteya Aboriya Jin a Kongra Star Bakur Rojhilatê Sûrî. Ji xwe em wek aboriya jin em bêjin projeyê me nî ku ji 2014 hetanî ana ku hatine çêkirin ji xwe gelek proje hatin çêkirin. Gelek gav di milê aboriya jin de hatin avêtin. Em bêjin bi taybet di milê zîraî de. Em bêjin projeyên çandiniyê, cihê biyûtplastîkiyê, cihê sewaldariyê, em bêjin hemû tiştên girêdayîn zîraetê, em bêjin projeyên berfire hatin çêkirin di vê demê de û him jî em bêjin di milê sînaî û tîcarî de jî gavin giring hatine avêtin hetanî ana. Em bêjin mînak wek em bêjin werşa me nî lavîn a terzîxana me û him jî em bêjin fir'ê wê nî ku hatine vekirin li Dirbêsiyê û Girkêlegê û li Qamişlo jî û heman demê jî Mobîlya Star em bêjin ew jî di milê tîcarî û sînaî de kelûpelê mala ew jî gavin mezin hatine avêtin em bêjin Telebî li ser heye, him ji aliyê milet re gelek teqebula wêna heye. Ew jî bi rastî gavin mezin hatin avêtin û ana hazirî tê kirin ku hinek fir'ê wêna li hinek bajarê me yî dijî em vekin. Di milê konsirwa de yanî di milê konsirwa de em bêjin tiştên xwezayî ê tebîet ê em bêjin milê ekolojîk de gelkî jî tenduristiya wana baş e. Bê dermanê kîmawî, bê go em bêjin hirmonat tê dihebin, mewadê texzînê tê xênê, ew jinana li ser xwe çê, li ser desta çê dikin, ew bi xwe bi xwe çê dikin û bi rengê kombiretîfê yî jî û him jî berhemê wê li hev bela dikin. Di eynî wextê de jî ew jî fir'ê wê, ciyê wê li hinek ciya hatî vekirin, em bêjin li Waşûkanî hatî vekirin, li Hesekê hatî vekirin, li milê Dirbêsiyê hatî vekirin, ana hewl didin hinek aliyên dijî vekin. Yanî em projeyên giring û bi vî rengî gelek hatine çêkirin. Ji xwe em ana projeyê heyî em hewl didin hîn berfiretir bikin, hîn meztir bikin. Meselen di milê zîraetê de em bêjin gelek zîraet hatî çandin. Di milê şînkayî de û him di milê biqoliyata de him di milê dara de bi giştî hatî çandin. Ji xwe ew jî proja me yê demsal jî heye û proja jiyan jî heye û ano jiyan jî heye. Gelek projeyên me zîraî hene, li gorî wa jî him sûkê şînayî ê jin û him jî dikanên taybet ku şînkaya me lê bê firotin ew jî hatine çêkirin. Em hewl didin em hîn jî berfire bikin ji bo ku şînkaya me jî bêtirî xwe nekeve destê ticara wek tîcaret bi kar neyê û him di milê tenduristî de jî yanî hetanî ku ji me bê wek aboriya jin em derman û simadê bêtir bi kar naynin. Ji bo ku tiştekî xwezayî be, em bêjin li milê ekolojîk de jî baş be. Di heman demê de em bêjin di milê mobîlya de jî meselen em hewl didin ku em firekî wêna li Hesekê jî vekin, him jî li Girkêlegê em vekin. Ji ber daxwazê milet gelek li ser heye. Di lavîn jî em bêjin me got sê fir'ê me hene ema ana em hewl didin em fir'ekî li milê Hesekê jî vekin. Ji ber yanî me dît encamê wê baş e, berhemê wê baş e, daxwazê milet gelekî li ser hene. Em hewl didin em li milê Hesekê jî em fir'ekî wêna bidin vekirin. Ji xwe di milê konsirwa de jî em ana dixwazin ji bo kombiretîfa wa jina bi ser kev û ji bo ku bêtir berfire bikin em ciyekî li milê Qamişlo jî vekin em ji war em bêjin berhemê wana lê bînin hinek ciyê di jî em difikirin em deynin. Yanî çawa projeyê ku demê pêş dijî em haziriyê wêna dikin û em ser difikirin Ji xwe em dixwazin me ana proja xwe hildayî jî a mekerûnayê. Ji ber proje gelekî hat ket nîqaşê û gelek daxwaz hebûn û yanî em giraniyê bidin sînaa mehellî, sînaa a herêmê a ku em bi xwe bi xwe em çêkin. Rixmê meselen em bêjin nik zehmetiyê wê jî hene di aliyê peydakirina mewadên ewelî. Rixmê ku em zehmetiya jî dikişînin ji ber dorpêçkirina sînora, ji ber qanûna Qeyser bilindbûna dolar. Ema em hewl didin em vê projê jî em di vê demê pêşiya me de em pêk bînin. Ev mamela makarona jî pêşinyar hebûn ji bo em bêjin mamela şîps jî. Ji ber ku ana me lê zîraî dijî me patat çandine. Him jî di pêşniyar di nava em bêjin civînên zîraî de, di nava milet de, di nava komîtê de xwestin projak milê şîps jî vekin. Ana a makarona me hildayî proja xwe li gorî wêna em haziriya dikin. Ew jî wê feyde baş jê werigirtin, him wê gelek jin tê kar bikin, ji bo milet jî dîsa feyde vedigere û him a şîps jî ana em dîrasa wê nadikin û em haziriya jêr dikin. Di milê sînaî û tîcarî de jî ana ev projeyê me di nav nîqaşê de ne. Projeyên biçûk jî ji hinek belda, ji hinek gunda, ji me re tên û him dema em civîna çêdikin daxwaziyê milet jî hene. Hinek cî hene em bêjin dûrî bajar e, zehmetiya dikişînin hetanî ku nanê xwe peyda dikin. Dixwazin çend jin werin cem hev û komberatîfekê ê tenûra ava bikin. Em jî di vî milî de em gelekî giringiyê didênê û em pir alîkar in bi wan re û proje li cem me hene jî û em haziriya jêr dikin. Meselen ew jinana bi xwe bi xwe nanê xwe çêkin û him kîfayeta gundê xwe, derdora xwe gişî jî peyda bikin. Û di heman demê de em giraniyê jî didin ana projeyên xwedîkirina heywanê biçûçik. Ew jî li milê gunda, li milê belda em çend jina bînin cem hev, em bihêlin meselen yên ew derfetê wa tune bi ku em bêjin ji xwe re bikirin jî em bi war bibin alîkar û xwedî bikin, mezin bikin û him jî meselen di milê hêka de, di milê xwarina goştê wa de, di milê Fêdebûna li civakê jî vedigere him tiştekî ekolojîk e, tenduristî ye û him jî fêde jî li wa jina vedigere ku em yanî xwedîkirina heywanê biçûk ê mala em pêş xînin di hinek belde û gunda de. Yanî li gorî pêvajoyan em têr derbas dibin û hîsar û em bêjin qarûna Qeyser û bilindbûna dolar Yanî a herî zehmetî dikişîne di nava civakê de em dibînin jin e. Ji ber ku bi rastî jî yanî jin di nava hewldana de yê, di nava kar de yê, di nava xebatê de yê, di hundirê malê de, xwedîkirina zaroka, di milê rêveberiya civakê de bi giştî jî ana em didin nerin ku heme bar li ser jinê ye. Em jî em hewl didin ge em hinek proja hîn bêtir ji bo jinê di milê aborî de em pêş bixin. Lê ema beramberî wê jî yanî gerek em bêjin civaka me bi giştî jî û him jî jin. Yanî em ne tenê di milê rasmalî de bifikirin, em ne tenê di milê em bêjin feyde de bifikirin. Di milê aboriya hevbeş, aboriya komînal, aboriya wekhev, aboriyek yanî çawa em bêjin berhemê xwe bi keda xwe em derxînin. Em jî hewl didin ku civaka xwe fêrî vêna bikin. Yanî Bi kedê, bi xweydanê em berhemê xwe derxin û em him feyde jî jê bikin û him feyde li civaka me jî vegere. Em jî ana di milê perwerda, di milê semînera de, di milê civîna de em giraniyê didin vêna yanî. Em dixwazin civaka xwe fêrî nû bi hevdûr alîkar, bi hevdûr xebat, bi hevdûr kar, bi hevdûr parvekirin, li hevdû xwedî derxistin yanî bêtirî xwe di milê komberatîfa de em vêna dixwazin di nava jina de bidin avakirin. Projeyê ku ana em giraniyê didênê em dixwazin di milê komberatîfa de bi ne tenê di milê em bêjin projeyên mezin yan febrîqeyên mezin yan çend em bêjin kedkar yan pispor tê di kar bikin ne tenê di vî milî de jî gerek di milê komberatîfa de jî em gelekî giraniyê bidênê.